Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û havar û hogirên wî ku di rêya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Sê heyva Cemaîzulewelê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu weselam Got sêzdehê heyva pûşberê heyva Hezîranê ya ji sala 2021 roja Yekşemê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam 40 hedîs bi zimanê Kurdî em gihane hedîsa deha. İnşallah em ê dîsa bibêjin. Ebu Hureyra Xuda jê razî bê Dibê Resûlê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye, Muheqeq Allah Teala î pak û paqij e. Di zatê xwe de, di sîfatê xwe de, di efalê xwe de tişta ku Allah Teala dike î pak û î paqij e. Ji kêmayî û noqsaniya î dûr e. Piştî ku Allah Teala î pak û paqij e, î ji eyb û kêmayî û noqsaniya î dûr û munezeh e, êna xwe qebûl nake îlla tiştê paqij qebûl dike. Allah Teala zatê wî zatekî pak û paqij e, ji eyb û kêmayiya û noqsaniya î dûr e. Sîfatê wî, wesfê wî hemû a pak û paqij in, ji eyb û kêmayî û noqsaniya a dûr in. Ef'alê wî tişta ku Allah Teala dike, tiştê ku kirî ew jî a pak û paqij in, ji eyb û kêmayî û noqsaniya dûr in. Ê ew Allahê ku î pak û paqij e ji eyb û kêmasiyan î ji noqsaniya î dûr e. Ê naxwe Qebûl nake îlla tiştê pak û paqij qebûl dike. Tişta pîs, tişta genî, tişta heram, tiştê necis, tişta bi kêmanî û bi qusûr Allah Teala qebûl nake. Û muheqeq Allah Teala emrê bawermenda kiriya, emr û ferman li bawermenda kiriya bi wî tiştê ku emrê Resûlê xwe kiriya. Yanî Allah Teala çi emr û ferman li Resûlê xwe kiribe, eynen ew tişt li bawermenda jî kiriya. Mesela Rebbê Alemê di sûretê Mu'mînûn ayeta 51 de çi emr û fermana li Resûlê xwe dike? Dibê ya eyyuher rusulu hey Resûlê min hemû Resûla jî ne Muhammed aleyhissalatu vesselam bi tenê. Kulû minet tayyîbatî gelê Resûlan ji tişta pak û paqij bixwin. We'melû salîhan û emelê salih bikin. Mesela Allah Teala emrê hemû Resûla kiriya ku xwarin û vexwarina pak û paqij bixwin û vexwin û emelê salih bikin. Yanî di xwarin û vexwarinê de jî em ê nav ser û dilê xwe ne. Keyfa me çi xwest em ê wê bixwin û wê vexwin çê nabe. Em ebdê Allah Teala ne, em li ser erda Xwedê ne, bê Allah Teala çi ji me re helal kiriya, bê Allah Teala çi ji me re serbest kiriya em ê wê bixwin û vê vexwin. Wela ez ê bi keyfa xwe, bi zewqa xwe, bi ser û dilê xwe bim, ez çi bixwim, çi vexwim wilo çê nabe. Allah Teala eleqa xwe ji hemû kirinê me têne. Ji xwarin û vexwarinê, ji cil û berga, ji ticaretê, ji xewê, ji danûsandinê, ji zewacê, ji berdanê, ji mîrasê, ji hemû tiştî, ji cezayê, ka cezayê çi çi ya. Allah Teala eleqa xwe ji hemû tiştî têne. Û di sûretê Beqere ayeta 172 de Rebbê alemê êdî bawermenda emir û ferman çilwatike eynî tiştî dibê ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîna kulû min teyyîbatî ma rezaqnakum ji wan tiştê pak û paqijê ku me kiriye rizqê we ha ji wa tişta bixwin û vexwin. Gelî bawermenda naxwe dilê we çi xwest Keyfa we çi xwest û nikarin bixwin û nikarin vexwin. Tişta pak û tişta paqij, helal, ku me ji we re serbest kiriya, hûn ê wê bixwin û vexwin. Ev jî ferz e. Lê çawa li mêj û rojî, hec û zekat avana ferz in, eynî wilo ferz e ku xwarina xwe jî vexwarina xwe jî em ji tişta pak û paqij û helalê ku Allah Teala izn û destûr pê daye. Û emelê salih tişta qenc bikin. Emelê salih tişta qenc û baş ku Xwedê û Pêxember emir kiriye. Peyra Pêxember aleyhissalatu vesselam behsa zilamekî kir ku di sefereke dûvdirêj de ya rêwengiya bi rêke dûvdirêj de ketiya û pora wî nav guhê hev ketiya Toz pê de ketiya û destê xwe dirêjî ezmana dike û dibê ya Rebbî ya Rebbî. Sefer dirêj e. Pora wî nav guhê ketî û toz girtiya û destê xwe dirêjî ezmana dike û dibê ya Rebbî ya Rebbî. Dua ji xwe re dike. Lê belê xwarina wî ji tişta heram Vexwarina wî ji heramiyê, cil û bergê wî ji heramiyê û bi heramiyê xwedî bûya, ma êdî wê çawa duayê wî qebûl bibin? Yanî duayê wî qebûl nabin. Naxwa ji vê hedîsê çi hate fêmê? Şertek ji şertê qebûlbûna duaya Divê ku xwarina me helaliyê bê, ji helaliyê bê. Vexwarina me tişta ku em vexwin ji helaliyê bê. Cil û bergê me ku em li xwe dikin tişta helal bê û em bi helalî hatibine xwedîkirin, xwîn û goştê me ji helaliyê bê, ha hingî wê dua qebûl bibin. Wextê ku ev heram bin, Dua qebûl nabin. Mesela çar behsa zilamekî kir ku çar tiştê baş tê de hene. Ji bo ku dua qebûl bibin mesela çar hene lê ya pênca ji bo ku nîne şertekî wê ne li ciha Xwe Teala duayê wê qebûl nekiriye. Dua qebûl nekiriye wî zilamê. Mesela însanê ku rêwengî bê di riya de bê Musafir, rêwengî duayê wan meqbûl in. Însanekî musafir bê, di rê de bê, rêwengî bê, duayê wî ev sebebekî qebûlbûnê ye. Vanê feqîrê, şerpezê, belengazê ku wilo cilê wan kevnik in, qetayîna, wilo a feqîr û belengaz û şerpeze ne kes wilo qedr û qîmet nadê wan û ji ber deriya têna avêtin yanî xelq wan berî wan didin. Avan însanê wilo gelekê wilo hena go dua bikin Xwe Teala duayê wa qebûl dike. Mo gava dua kir mo destê xwe dirêj bilindî ezmana bike dua qebûl dibin. Û mo ser hev ser hev be ya Rabbî ya Rabbî îlhah yanî israrê di duayê xwe de bike ew jî sebebê duayê bûnê ne go dua qebûl min de çar sebebê go dua qebûl bibin di vî zilamî Weke niha telefon hebe. Deqa û quntor tê de hene. Şarza te jî heye û saxlem e hemû tiştê wê timam e lê sîm qert tê de nebê. Mesela sîm qert nebê telefon tu nikare pê biştexilî. Hemû tiştê wê timam e yan tiştekî tenê. Şertekî wê ne li cihê bê tu nikare pê biştexilî. Quntor hene, sîm qertî heye, telefon jî heye lê şarza wê nîne. Dîse tu nikare pê biştexilî. Erebe heye, tekel heye, mifteha erebê heye lê mazot tê de nîne. Ava erebe naşixulî. Mezê şertekî tenê jî ne li cihê bê kêr nayê. Şarza telefonê heye, tije şarza. Qontor jî tê de hene, sîm qertê wê jî heye. Telefon saxlem a lê ew deng naçê. Mîkrofona wê xirabe ya, deng naçê. Tu xeber dê dengê te naçê xelkê, ê xelkê nayê te. Ê ew telefon ji çi re ye? Mezê dîsa çênabe. Yanî dibê ku hemû tişt şert li cih bin. Ê ev însanê henê rêwengiya tamam ev sebebekî ku dua qebûl bibin. Yekî feqîrî belengazê şerpezeya î wilo pora wî mûyê nav guya bi dû ketina î bi toz girtiya destê xwe dirêjî ezmana dike û dibê ya Rabbî ya Rabbî ser hev ser hev jî dixwazê. Mezê ev çar şert li cih in lê belê xwarin û vexwarina wî ji heramiyê ye. Êna xwe dua qebûl nabin. Lê gelek cara jî insanek her çiqa ev şert û şirûtê duayê ne li cihê jî bin, Xwedê Teala karê duayê wî qebûl bike yanî ji camêriya xwe, ji qinciya xwe yanî Xwedê Teala duayê wî qebûl bike. Naxwe me got di vê hedîsê de Allah Teala dibe yekî pak û paqij e. Yanî ji kêmayî û noqsaniya î dûr e. Zatê wî, sîfatê wî, efalê wî î pak û paqij in kêmayî û noqsanî tê de nînin. Rabbê Alemê Di ayeteke dinê de sûretê Maîde ayeta siya dibê Hurrimet aleykumul meytetu dibê heywana mirarbûyî heywana mirî li ser we heram e goştê gon bixwin. We demo û xwîn heram e. Xwîn nayê xwarin ew xwîna ku werê herkandin. We lehmul xinzîrî goştê beraz û wehşa heram e. We ma uhille li geyrillahi bîhî ew heywana ku ne li ser navê Allah Teala hatibe gurandin. Yanî heywana ku ne bi navê Allah Teala hatibe gurandin li ser navê hinek kesa hatibe gurandin goştê wê jî heram e. Wel munxenîqetu heywana ku xeniqî bê ew jî goştê wê heram e nayê xwarin. Wel mewqûzetu ewa ku Bi dara lê xistibin lê xistibin heta miribê ew jî goştê wê nayê xwarin. Wel mutereddiyetu ya ku di devereke bilind de di latekê de di çiyakî de ketibê ew jî goştê wê nayê xwarin. Wen netîhetu ku heywanekî poç li heywanekê dabê yekê yek kuştibê ew jî goştê wê nayê xwarin. Wema ekele seb'u û ew heywana ku bi heywaneke wehşî hatibê kuştin. Yanî heywana ku bi dinanê xwe ya bi pencê xwe heywaneke heywanek kuştibê goştê wê jî nayê xwarin. Mêze Rabbê Alemê di vir de di xwarin û vexwarinê de sînorekî ji me re datînê. Naxwe em însan li ser erda Xwedê me ne bi ser û dilê xwe na. Hema keyfa me çi xwest em ê bixwin û vexwin li xwe kin çênabê. Xwarina te dibê ku ji helalî bê. Vexwarina te dibê ku ji helalî bê. Cil û bergê te dibê ku ji helalî bê. Weke niha tu mêvandarî te herê malekê, hema di wê malê de keyfa te çi xwest? Bê izina xwediyê malê, tu karê herê mutfaqa wan, dolaba wa, çekmecê wa tev û lev dê û tu bê hema dilê min çi xwest, ez ê ji xwe re ênim bixwim, vexwim û di wê malê de rajimê de li xwe kim û ji xwe re bibim, çêdibê? Na. Di wê malê de bê xwediyê malê çi anî ber te tê wê bixwê wê vexwê. Izn û destûra te li çi da tê ra jiyê da. Heger tiştek hediye kir mesela got bila ev tas ji te re hediye bê. Xwediyê malê izn bidê dikare vê tasê got tu çûyî tu bi xwe re bibê. Lê iznê xwediyê malê izn nedabê keyfa te çiqas ji vê tasê re werê jî wele keyfa min jê re hat bê izina wî ez ê vê taskê ji xwe re bibim çênabê. Yanî tu di wê malê de tu mêhvan î. Tu ne bi ser û dilê xwe yî. Haydî em însan jî li ser erda Allah Teala çênabê ku em bi ser û dilê xwe bin. Bê Allah Teala di qanûna xwe de, di şerîeta xwe de, di vê Quranê de û biriya Pêxember aleyhissalatu vesselam, di hedîsên Pêxember de aleyhissalatu vesselam çi emr û ferman li me kiribin, divê ku em ji wan sînora dernekevin. Ji binê wan emr û fermana em dernekevin. Tu kê mêvandarî çar oda mala wî çar ode ne. Bê kêjan ode şanî te kir go go kerem ka li filan odê tu mecbûrî hanê li wê dê rûnê. Xwediyê malê got kerem kin milê rastê filan oda mêhvan wê li wê dê rûnin. Got bêna wela keyfa min ji vê odê re nayê ez ê çim li wan odekê dinê bigerim ji xwe re li wa da rûnim ji xwe re li wê dê razim ser û dilê xwe bim wan dolaba wa çekmeca tebûle bidim çênabê. Di malê de tu mêhvan î. Tu ne bi ser û dilê xwe yî. Em jî li vê dinyayê bi ser û dilê xwe em çênabin. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke dinê de dibê talaba li helaliyê yanî gera li tişta helal ferz e li ser her mislimanî. Yanî divê ku tu li pey tişta helal bikevî. Carna hinek dibê ya em li pey nanê xwe dikevin. Yanî îşekî heram dikin. Mesleka wan mesleke heram a. Em di heyra vî tiştî guneh nekin ê yaw dibê nanê me ji vir derdikeve. Divê em pey nanê xwe dikevin. Yaw ev der devereke heram a. Tu ji vê rê tu nikanî pera qezenç bikê nanê xwe bi dest bêxî. Here bi rêke helal nanê xwe bi dest bêxe. Qumarê dileyîzê dibê nanê min ji vir derdikeve. Faîzê dike dibê nanê min ji vir derdike. Di dikana xwe de cilê xeyrî îslamî ê rût û tazî ku îslam qebûl nake ku pîrek li xwe bikin wan cilê wilo li difiroşê dibê ne nanê min ji vir derdikeve. Zinayê dike dibê ne nanê min ji vir derdikeve. Di vê TikTokê de tiştê fahş û çepel û pîs xeyrî îslamî weşana dike dibê ne di vir de perê min ji vir tên. Hostaye diçe wê hostatiya xwe Dikê di deverê heram de dişixulênê mesela hostayê dîwara ye, hostayê sewaxê ye, hostayê ceyranê ye, hostayê avê ye. Dikê di çi dikê? Di gazînokê, barekê, pavyonekê, pîlajekê, îçkîxanekê, qumarxanekê, kerxaneyekê, fihûşxaneyekê de, otêlekê de ku tê de fahşatî tê kirin di wir de hoş hostatiya xwe dikê dibêne ez di vir de pera qezenc dikim, nanê xwe qezenc dikim. Çênabê heram a. Divê ku tu Ji helalî nanê xwe bi dest bêxî. Di hedîseke din de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê, Ez son dixwim bi wî Xwedayê ku rihê Muhammed di destê wî de ye. Ebd wê luqmeke heramî bixwe. Nav xwîna. Yanî luqmeke heram bikeve nav goştê te de, xwîna te de heta çi rojî Xwedê Teala îbadetê te ji te qebûl nake. Tişta heram ku tu bixwê Xwedê qebûl nake. Duayê te qebûl nake. Îbadetê te qebûl nake. Çilo qebûl nake? Yanî ew xêr jê nayê. Yanî ferziyeta wê stû te radibê ne ku ranabê. Mesela însanekî cileka diziyê, ev gumlek gumlekê diziyê û li xwe kiriye. Av bi zorê jêkî standiye ava diziyê û pê destmêj girtiye. Û limêj bike. Ew limêja wî qebûl bû yanî çilo qebûl bû ferza limêjê stû radibê. Ji wî gunehê limêjê xilas lê belê dî xêr jê re nayê. Xêr jê re nayê. Heta ku xêr jê were, Xwedê Teala xêrê bide te û pesnê te bide, dibe ku ji helalî be. Wextê ku heram be, xêr nayê. Tu bi malê diziyê, bi malê faîzê, bi malê qumarê, tu bê ez ê herime hecê, ez ê ji xwe re sedeqa bidim. Xêr jê nayê. Tu çûyî hecê, temam ew ferza hecê stû te rabû, lê xêr ji te re nehat. Tu dimêjenî pîrek rût û taziyê li maxazekê li dikanekê dişixulê di nav zilama de. Bi zilaman re radibê rûdinê civatê heneka bi hev dûre dikin. Qiyafetê wê xeyrî îslamî ya. Divê ez perê xwe ji vir de qezenc bikim. Ew perê te hemû heram in. Bi kêr nayê. Ew pere heram e. Pîrek divê ku li mala xwe bê. Divê ku pîrek li mala xwe bê. Mêrê wê wê mecbûr e xwedî bike. Heta ku nezewcandî bê, bavê wê, birayê wê mecbûr in wê xwedî bikin. Ku mêr kir, xwedîkirina wê stû mêrê wê de ye. Ya qenca wan ku pîrek li mala xwe bê. Wexta ku mecbûr derket herê derve ji bo îşekî, welew ji bo keyfê bê, ji bo gezmaxê, ji bo gerêjê bê, Herê ticaretê, herê dikanekê, herê textor, herê filan, herê bêvan, bila nuxmandî xwe binuxmênê, xweşikatiyê xwe veşêrê û bi wî şiklî derkevê. Ne ku xwe bixemilênê û bêhna xweş û parfûmê li xwe bidê û xweşikatiyê xwe hemû derxê derva û bi wî şiklî derkevê, nexêr. Û kîjan ebdê ku goştê wî ji heramiyê bê, agir layîqê wî ye. Yanî agir yê wî goştî bişewtênê. Em beya wan dua dikin çima duayê me qebûl nabin? Ya xwarina me, vexwarina me, cilê me hemû ji heramiyê ye. Bê çawa destlimêj yanî limêj bê destlimêj çênabê. Însanekî bê destlimêj bê, yekî bi cenabet bê, bê çilo limêja wî qebûl nabê, eynî wilo sedeqa ku ji heramiyê bê ew jî qebûl nabê. Allah Teala ji însanê mutteqî qebûl dike. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke dinê de dibê roja qiyametê ebdek nikarê qevza xwe bavêjê, nikarê xwe ji cihê xwe bilebtênê heta ku Van siwala ku jê nekin ew ji cihê xwe nalebitê. Ew çi ya? Wê siwalê ji emrê wî bikin, ka te emrê xwe, zemanê xwe te çi de xerc kir? 40 sal, 50 sal, 60 sal, 70, 80 sal li dinyayê emr, zeman min da te. Te ev zemanê xwe te çi de derbas kir? Wala ev zemanê xwe li ber televîzyona, li ber dîzî filîmiya, di heramiya de, di govenda de, di reqsa de, li ber TikTokê, di îş û karê heram de me derbas kir. Di mêzênê 24 saeta a di TikTokê de canlı yayına dikin va pîreka va zilama bêedeb û bêheya bi tiştê heramî û guneh va zemanê xwe derbas dikin 20,000 însan li wa temaşe dikin. Wê xwe Teala bêjî ka te av zeman te çile xerc kir. Te çû te li wan tiştê fehş û çepal û bêedeb û bêheya û pîs te li wan derbas kir zemanê xwe yan te li waaz û nesîhet û ayet û hedîsa te zemanê xwe te derbas kir. Wê ji ilmê wî bipirsin ka te ew ilmê xwe ew zanebûna xwe te çi pê kir. Mesela xwe Teala ilm daye te, ilmê dînî. Mana Quran û hedîsê tu zanê, xwe Teala te ilmandiye dînê xwe. Ka te ew ilm te çi de şixuland? Gelo te bi wî ilmî te ji Îslamê re, te ji dînê Xwedê re te xizmet kir? Yan te bi wî ilmî te ji xwe re nabû dengê dinyayê û menfîetê dinyayê te bi destê xistin? Yanî ew ilmê ku Xwedê Teala daye te Quran û hedîs, te bi wî ilmî te ji Îslamê re te cîhad û xizmet û berxwedan te kir? Yan jî te bi wî ilmî te nabû dengê dinyayê û meqam û serwet û meaş û pere te pê destê xistin. Wê siwal ji te werê kirin. Mesela tu hostayî ilmek, ev jî ilmê hostatiyê Xwedê daye te. Te çû ew hostatiya xwe te di helaliyê de te şixuland yan te çû ew hostatiya xwe te di heramiyê de şixuland. Mesela tu hostayê dîwarayî, tu yê xaniyayî, tu înşat, hostayê înşatayî. Ew hostatiya xwe te çû te pê xaniyek, mizgeftek, malek te pê ava kir yan te çû li van cê pîlaja, li cê fehşatî û çepaliyê te otêlek, gazîno, dîskotekek te ava kir. Mesela hostayê ku di wan otêla de dişixulin Heta ku ew otêl tê de fehşatî û çepalî û heramî were kirin, ew hosta şirîkê wî gunihî ne. Ê ku dîwarê wê lê kiriye, ê ku sewaxa wê kiriye, ê ku ceyrana wê kişandiye, ê ku ava wê kişandiye, ê ku derî û pencereyê wê girê dane, ew qemyonciyê ku qûm û tolayê wê û çîmento û demirê wê kişandiye. Yanî hema yê ku teliya wî tê de hebe, Di wî cihê heram de hostatî kiribê, îş û karek kiribê, heta ku ew der ji piya bê li piya bê guneh tê de wene kirin, ew hosta şirîkê wî gunehî ye. Mezin Xwe Teala ilmek daye te. Wî ilmê xwe yanî wê zanebûna xwe, wê hostatiya xwe ka te di helalî de te şixuland yan te di heramî de şixuland, wê Allah Teala roja qiyametê hesab ji te bike. Û wê dîsa Allah Teala sualê bike ji malê wî ka ew malê xwe ji ku dê bi dest xistiya û li ku dê de xerc kiriya. Naxwe tu nikarê bê wela ez ê mal bi dest bêxim, mal qezenç bikim hema pere ji ku dê tên bila werin. Tu nikarê pere ji ku dê bi dest bêxî. Keyfa te xwest çênabê. Divê ku ji devera helal tu pera bi dest bêxî. Tu ji heramiyê pera bi dest bêxê çênabê. Tu dimêzênî dikandar, dikana cilaya, cilê vanê rût û tazî pîreka difiroşê ku îslam wa cil û qiyafeta qebûl nake wa cila difiroşê. Ê tu dikandar, tu difiroşê. Ew tekstîl, fabrîqa, terziyê ku tê de dirûtiya û dikandar tênê û gundî jî diçin. Miletê bajêr jî diçê ji dikanê dikirê. Bê çawa ew pîrek wa cilê rot û tazî derdikeve derve jê re guneha, mêrê wê jê re musade dike guneha, bavê wê jê re musade dike evana gunehkar dibin. Ew dikandar û ew tekstîl û fabrîqa ku hazir kirine anîne ber destê wê ew jî şirîkê wî gunehî ne. Belê. Û dîsa wê siwal werê kirin ji bedena xwe ka te ew bedena xwe te çi de risan, te çi de xerc kir? Ev bedena ha me dabû te, te ev beden te çi de te risan? Belê gelî temaşevana ev hedîsa Pêxember aleyhi selatu vesselam em dîsa weke xulase kewê em bêjin ji vê hedîsê çi hate fêmê şertek ji şertê Ne, tişta ku ji vê hedîsê hate fêmê got Allah Teala î pak û paqij e, zatê xwe, sîfatê xwe û efalê xwe de. Ji eyb û kêmayî û noqsaniyayî dûr e. Ev yek. Ji vê hate fêmê got Allah Teala hinek emela qebûl dike û hinek emela qebûl nake. Emelê ku qebûl dike divê ku ji helalî bê qebûl bike. Ê ji heramiyê qebûl nake. Û bê Allah Teala emrê Resûla bi çi kiriya eynî emrê bawermenda jî bi wî tiştî kiriya. Û hate fêmê ku şikir şikirê ku em bikin ew emelê salih. Mezê Rebbê alemê dibê ey Resûlno ji tişta pak û paqij bixwin û emelê salih bikin. Wekî ku Xwedê Teala ev tiştê pak û paqij dane me, şikrê wa çi ye ku em emelê salih bikin? Emelê salih çi ye? Tişta ku ku Xwedê û Pêxember qebûl kiribê û xweş dîtibin û gotibê î qenc e, î qenc e. Şikrê Allah Teala ev e ku tu emelê salih tu bikê. Naxwe pak û paqij çi ye? Tişta ku Xuda û Pêxember gotibê î pak û paqij e, î helal e, ew helal e. Tişta ku Xuda û Pêxember gotibê heram e, pîs e, genî ye, ew genî ye. Ne em ê qerarê bidin ka çi paqij e û çi nepaqij e, çi xweş e, çi nexweş e. Em nikarin qerarê bidin. Ew Rebbê alemê wê qerarê bidê. Tamam. Û hate fêmê ku şertek şertê dua ku qebûl bibin, dibê ku em xwe ji malê heram Xwarina malê heram xwe dûr bikin. Û sebebekî ku dua qebûl bibin însan seferê de bê û destê xwe bilindî ezmana bike û duayê xwe de ser hev ser hev be ya Rabbî ya Rabbî bixwazê çiqa mo ser hev ser hev ji Xwedê bixwazê bêhtir qebûl dibê. Ana yê însana ku çiqa mo ser hev ser hev tiştekî yekî bixwazê aciz dibê. Lê ê Xwedê Teala çiqa tu ser hev ser hev bixwazê keyfa Xwedê tê. Ana carekê du cara tiştekî ji însanekî bixwaza ca go neda cara siya tu jê bixwazê wê adis bê. Carekê te xwest da, cara duwa te xwest da, cara siyayê dî wê adis bê. Yan carekê te got neda, cara duwa te got dîsa neda, cara siya tu bêjê êdî wê adis bê. Wê bêhna xwe teng bike. Lê Allah Teala ne wile çiqa israrê Ser hev ser hev tu ji Xwedê bixwazî wilqasî keyfa Xwedê tê. Min dibê ya Rabbî ya Rabbî. Ser hev ser hev we ji Xwedê bixwazî. Û ji vê dinê hate fêmê eynî Resûl jî weke me bawermenda di bin emr û fermanê Allah Teala de ne. Yanî Xwedê Teala ji ti kesî re torpî lê nake. Bê çawa li mêj li ser bawermenda li ser me ferz a, eynî wilo li mêj li ser pêxemberê Allah Teala jî ferz bû. Pêxemberê Allah Teala Muhammed aleyhi salatu weselam jî ferz bû li serê ku rojê pênc cara pênc wexta li mêj bike. Rojî bigire. Torpîl ji pêxemberê Allah Teala re nîne. Bê çi li ser me ferz e eynî tişt li ser pêxember Allah pêxemberê Xwedê jî ferz e. Ê de ka qanûnê ku însan çêdikin wilo ne. Qanûnê ku însan çêdikin, qanûnê beşerî weke laîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmiyê. Evan qanûn her tim xwe bi xwe bi qirka yaqa belengaz û şerpeze û feqîr û gundî û şerpeza ve digirê. Ê ku qanûna çêdikin ti carî qanûn bi qirka wan nagirê. Tu carî qanûn bi wa ve nadê. Qanûn her tim xwe milet ve didê. Pêxember aleyhi salatu weselam got çi? Di meseleke diziyê got qewimî bû. Got wellahî got Fatîma keça Muhammed jî got dizî kirbanim nê destê wê jê kirbana. Fatîma keça Muhammed jî got diziyê bike ez ê destê wê jê kim. Ê ka niha dewletê dinyayê de serok û mezin û giregirê dewleta û nasê wa, zarwê wa, eqrebayê wa, ew û û xwediyê wa û nas û heval û dostê wa ku sûcekî, cezakî bikin, çi dikin? Hakim û sewcî çavê xwe ji wa re digirin. Ji xwe tu nikarî behs jî bikî. Memnûn. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, li vê dirê em ê mijara xwe bidine sekinandin. Ka îdamê hinekî li pirsê we mêzên li qusûrê nemêzên van hevala selav dayan ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya li mêja Eşayê li mêja Eşayê got piştî mexrebê saetek û deh deqe saetek û 15 deqe derbas bû îdî li mêja Eşayê çêdibe. Heta li mêja sibehê jî wextê wê ye. Hê milayê sibehê bang nedayî mo karîn mêja Eşayê bikîn. Ev Bitcoin jî heram e. Ya pîrek kî jî zilam bê jî pîrek jî bê got mirin bê tabût em ê ne tevlî tabûtê wa definênin. Yanî em ê wa ji tabûtê derxin û wa defin kin çi zilam bê çi pîrek bê. Belê gelî temaşevan em ê li vê dirê îdî weşana xwe zindî bi dawî bikin. Wa axiru da'wana enil hamdulillah.